Eyantî, serê pênca. Hingê min destê wî yê rastê da, yê ku li ser text rûniştibû, kitêbeke gilomatkirî dît ku her du aliya ve hatibû nivîsarê û bi heft mora hatibû morkirinê. Min dîna xwe dayê wê milyaketekî qewat bi dengekî bilind digot, Kî hêja ye ku morê di vê kitêbê jê rake û kitêbê veke? Lê tu kes tunebû, ne li ezmên, ne li ser erdê û ne jî ji binê erdê, ku bikaribûye eva kitêba vekira lê binihêriya. Ez jî kelekel digiriyam ku yekî hêja nehate dîtinê, wekî ew kitêba vekira lê binihêriya. Hingê ji rûspiya yekî min re got, Negirî, va şêrê ji qebîla Cihûda, Tamara Dawid ser ket û dikare her heft morêt wê kitêbê jê rake û veke. Hingê min dîna xwe dayê wê goveka wî textî da, kîjan her çar riber û rûspiya dorê girtibûn, berxek sekinîbû, çawa ku serjêkirî be. Heft strûyêt wî û heft çavêt wî hebûn. Ew her heft ruhêt Xwedê ne ku li temamiya dinyayê hatine şandinê. Ew hat û kitêb ji destê wî yê rastê yê ku li ser text rûniştibû hilda. Çaxê wî ew hilda. Ew her çar riber û her 24 rûspî li ber wî berxî deveriya çûn. Destê her yekî de çeng û tasêd zêrîne tijî bixûr hebûn. Ew bixûr duhayê cimata Xwedê ne û straneke nû distran digotin, Tu hêjayî ku wê kitêbê hildî û morêd wê jî rakî. Çimkî tu hatî serjêkirinê û pê xûna xwe te meriv ji her berekê, ji her zimanî, ji her cimatê û ji her miletî kirîn bona Xwedê. Te ew kirin padşetiya kahîna bona xizmetkariya Xwedê û ew ê li ser dinyayê padşatiyê bikin. Hingê min dîna xwe dayê, min dengê gelek milyaketa bihîst ku dora text wan rebera û rûspiya girtibûn. Reqama wan digihîşte bi hezara û mîlyona. Bi dengekî bilind distran digotin. Ew berxê serjêkirî hêja ye ku qewatê, dewlemendiyê, serwextiyê, karînê, hurmetê, rûmetê û pesnê bistîne. Min bihîst ku her afirînêt li ezmên, li ser erdê, yêt bin erdê, yêt barê de û hemû yêt nava wan de distiran. Bira heta heta yê pesin, hurmet, rûmet û qudret li yê ser text rûniştî, usa jî li wî berxî be. Û wan her çar ri bera digotin, Amîn. Û rûspî deveriya çûn, serê xwe ber wî danîn.